Ji Qamişlo Silêman Oso, Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûrî li gel min e. Kek Silêman bi xêr hatî û pîroz be careke din tu weke Sekreterê Partiya Yekîtî hatî hilbijartin. Deng tê kek Silêman? Deng tê. Min hez kir ser xêrê ve pîroz be tu bûyî sekreterê Partiya Yekîtî careke din. Gelek spas. Sax bî. De min meraq kir tu zanî kek Silêman çima we kongreya xwe bi awayekî nehênî û ji medyayê dûr çêkir? Wala wek yanî miletê me bi giştî zanê em nikarin bi rengekî fermî wek dibê elenî kongrê xwe çêkin ji ber wek dibê yanî qedexeyê karê me xebata me nahêlin em kongrê xwe do bû kongrê encûmanê me çêkir digel me ruxsat yanî ji Emrîkana stend û soz dabûn Emrîkana û ji gotina xwe vegeriyan û nehiştin em kongir çêkin. Em hatin me li mekteba hevalê xwe PDKS'ê jî çêkin. Çekdarê wan hatin wek dibê bi devê tivingê em ji qaê derxistin û nehiştin em kongrê xwe çêkin. Ji ber vî ewî me xwest em li ser kongrê xwe bişixulin li hundirî welêt em bi rengekî sirrî çêkin yanî di qaakê de û online em bi heme hevalê xwe li Kurdistanê, li Ewropa, li Efrînê, li Tirkiye Me tev dixistin wek divê hundirê kongir yanî kongir di pênc qa'a de çêbû û em yanî hevalê xwe û alîgirê xwe û dostê xwe pîroz dikin û kongirê me serkeftî bû me karîbû wek divê bi dawî baniya. We çi guhertin di kongirê de çêkirin? Guhertinên ku çêbûn çi bûn? Kongir çêbû wek hûn dizanin yanî di bin zirûfnî gelekî zehmet de çêbû ku Kurdistana Sûrî têr derbas dibe, ku Sûriye bi giştî têr derbas dibe, ev guhertinên navdewletî çêdibin yanî yanî gava serekî di kongir de me xwest ino em navekî li kongirê xwe bikin. Me ji navê yanî wek dibê ino em bi xaka xwe bên girêdan me ji wî çêtir nedî bi erebî me navê wî kongirê et-teşebbus bil ard û ji bo em hevalê xwe û miletê xwe û alîgirê xwe teşcî bikin û di welatê xwe de bimînin li ser xaka xwe bimînin em nebin penaber û ev Wek tewcîhatê Serok Barzanî jî ji me re hebûn axir lîqa me pêr kir go wek nemûnakê anî go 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 Filistîniya ji me re gotî gotî em bihêvîne li serê we neyê wek li serê me şîreta go em dixwazin ji wer bêjin ew şîreta go go divê hûn ser xaka xwe bimînin. Ew tiştê tewcîhatê Serok dan me me di kongrê xwe de cîbicî kir û me navî kir kongrê Teşebbus bil ard û em li ser xaka xwe bimînin. Belê. Hûn ê di dema pêş de di warê pratîkê de ti guhertinên cuda çêbikin çi di nava Encûmena Kurdî de çi jî hebûna Encûmena Kurdî di nava Îtîlafê de? Wek hûn dizanin yanî tiştê dinî ku muhim ez dixwazim bêjim yanî kongrê me yanî hilbijartinê mekteba siyasî çêkir yanî çar jin hatin hilbijartin di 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 kongir de ev jî em dibên gavek nuh bû yanî rola jinê xurttir bikin di partiya yekîtî de. Yek ji biryarên kongir Got em xeyara me di warê Encûmana Nîştimanî Kurdî di xeyarek stratejî em dibînin encûman navekî mezin e, enwanekî mezin e lê di gelek yanî ciya di lawaz bûye em gel hevalê xwe partiyên siyasî kesayetiyên serbixwe em karibin encûmana xwe aktîv bikin û rola encûmanê vegerînin wek ku wê çaxa ku me encûman ava kir miletê me derket kolana ku El Meclis El Wetenî Yumethilûnî divê em kar bikin ji bo wê yekê vegerînin. Her wiha em dibêjin ino em berjewendiyê miletê me divê em bi xelkê Sûrî re bin. Em hemê wek divê muarada Sûrî kesê ê ku îro guhertinê di Sûriye dixwazin, dixwazin Sûrîk demokrat çê bibe destê me wan di destê hevdû de bi ji bo ku em karibin yanî projê ew divê berjewendiyê miletê Sûrî bi giştî cî bi cî bikin û ev yek ji esbabê ku. Got em di hundirê îtîlafê de tev li îtîlafê bûn û berdewambûna me jî digel gelek xîlafat û nankokî jî hene di nav me wan de li ser gelek xala lê em dibînin berjewendiyê miletê me û berjewendiyê Sûrî tê xwestin û em di bi hevdû re car di kar bikin ji bona ku em wan wan xerabiya wan tiştê xerabî çêdibin em hedekî jêr deynin. û em bi hevdûr kar bikin ji bona ew ahdafê û armancê ku yanî îtîlaf ji bo wê çi bûye em cî bi cî bikin. Kak Silêman bas mesela jinê gelek caran ez programa çê dikim yanî jin dibêjin rast e em di nava partiyan de hene cihê me jî heye yanî berpirsyariya me jî di nava aliyên siyasiyê de heye lê di warê praktîkê de zêde rola me tune yanî însiyatîf mubadere zêde nakeve destê me. Çar endamên jin di komîteya siyasî ya Partiya Yekîtî de hene. Bi rastî wê aktîf be rola wan jinan yanî hûn ê mecalê bidin fersendê bidin wan jinan hûn ê însiyatîf û û destpêşxeriyê bidin wan jinan ku bibin xwedî rol? Bêguman ev îrade li cem endamê kongir bi giştî hebûn heta ku çar jin hilbijartin di komîta siyasî de û û em pê re ne yanî mixabin yanî di hundir de belkî piraniya miletê me bûne jin yanî xortê me ji ber eskeriya neçar baz didin îro nisba jinê gelekî bêtir e. Tê xwestin ku em bi rastî jî rolekê bidin jinê û ev hevalê me ku hatine hilbijartin ku karibin rolek aktîf bilîzin ji bo ku em yanî xelkê xwe jinên Kurd li dora xwe vehewînin. Beryarnî din jî di warê mesela jinê û aktîfkirina partiyê hatin sendin yanî yanî me soz dayî hevdûn û gelek beramij û û proje me danîn pêşiya xwe ji bo ku em partiya xwe vegerînin wê qonaxa ku întilaqa wê wê çaxa ku me em diçûn Şamê me xwe pêşindan dikirin û li gelek ciya jî wek divê em dixwazin partiya xwe vegerînin rola wê a ku întilaqatê wê ewilî. Digel zirûf jî hebkî muxtelif in, sulutat muxtelif in. Lê ew îrade li cem me heye û yekîtî vegere mecdê xwe yê ku ji bona wê ava bûbû. Tiştekî din kek Silêman, meselen berî niha me daxuyaniyeke Encûmena Kurdî belav kir dibêje PYD rê nade me ku em deriyê Sêmalka bi kar bînin. Her wiha yanî serkirdeyên ENKS'ê jî nikarin biçin û bên û serkirdeyên Eniya Azadî û Aştiyê jî nikarin biçin û bên û Bang li Amerîka dike ku çareseriyekê ji vê re bibînin, wî dergehî ji destê PYD'ê derxînin. Di vî warî de qet hûn li gel Amerîkiyan axifîne ji bo ku yanî pirsgirêkên navbera we û PYD'ê de çareser bikin? Wala hûn tev dizanin ku ev yanî deriyê Sêrmaka vebû li ser daxwaza Encûmana Nîştimanî Kurdî ji Serok Barzanî xwestin ku hûn karibin ji mer pencerakê derîkî li ser dinyê vekin û ji deriyê Fîşxabûr Sêmalka pê vi tuneyî û ew derî Serok Barzanî yanî bi tensîq bi Tehalf Duwelî re wek divê ew derî vekirin û derîkî ji bo alîkariyê însanî, lojistî, derman, nexweş yanî bi rastî jî Yanî menfezek gelekî baş bû ji miletê me re û îdara Sêmalka dihat kirin ji ber yanî encûman û PYD bi hevdû re îdara vê me'berê dikirin. Mixabin di demek kurd de karîbûn destê xwe ser daniyana û bi rengekî yanî ne durist ne qanûnî destê xwe danîn ser û dixistin ew heta niha jî dixin bin wek dibê projeyê xwe siyasî ew berjewendiyê xwe siyasî û dixwazin yanî dextekê li encûmanê bikin. Bi rastî jî anha em wek yanî endamên serokatiya encûmanê, emîndariya giştî, serokatiya partiyên siyasî yê encûmanê qedexeyî li ser me ku em derkevin ji derve ile divê em ji Emrîkanan re bêjin û mexabin Emrîkan jî xuyayî temamen bi alî wan yanî bi awan nayê kirin yanî em di hefsek mezin de ne bi rastî gelê hevala îro ez nikaribim derkevim ji derve sibe mutemerek hebe tiştekî duwelî hebe divê em ji Emrîkana bixwazin serokê encûmanê heta me karîbû. Wî derxista belkî îtisalatê ku bi Kurdistanê re û bi Konsulya Emrîkî re li Kurdistanê û li vê derê bi sefîrê Emrîkî re hala wî tenduristî gelekî xerab bû. Heta ku hat muwafeqekirin bi rastî jî yanî karekî gelekî xerab bû. Em bi hêvî ne ev derî vegere wek wê çaxa gevebû û em vê yekê ji Emrîkana jî dixwazin. Yanî nekeve îtarê nakokiyê siyasî ku PYD ji bona tiştê xwe ew projê xwe tiştê xwe bi kar bînê duriya vî derî re ev derî vebûyê ji bo xizmetê ji miletê Kurd re bike û xedemata ji wan re biqedimîne û tiştê însanî ji wan re biqedimîne. Ev karê ku dibe karekî gelekî xerab e em bi hêvî ne wek dibe ji vê yekê vegerin û tê xwestin ji Amerîkana ku Şarekê bikin, dextekê bikin, ji bo hedekî ji vê meselê re deynin û derî vekirî bi li pêşiya hemî etrafa yanî dûrî întîmaatê siyasî û kesnî îdara wê bikin, dûrî siyasetê bin wek îdarî, wek kesnî profîşînel îdara vê me'berê bikin û li gor usûlê duwelî wek divê teamul vê yekê re bikin. Gelekî spas. Silêman Oso, sekreterê Partiya Yekîtî ji Qamîşlo mîvanê min bû.